Belê temaşevanê ji cardin serinca radikêşim bo berdewamiya evan hêrişên mûşekî bo ser kargeha Kormor ya Xazê li Herêma Kurdistanê gelo ev peyama çi hatê te xwendin? Berêz Doktor Bêwar Xenisî Şêwermendê Civata Wezîran û Şarezaya Enerjiyê ew li gundê Xenisê niha mêvanê min e ku dikeve tenişta Duhokê. Belê Doktor dema te baş be êdî ev hêrişe berdewam dubare dibin. Gelo tu dizanî jî teknolojiya serbazî wesa pêşketiye û Iraqê jî li ber dest daye ku bizanbe gelo ev mûşek li kî ve tên û kî ne van mûşekan arasta dikin. Hûn vê mesajê çawa werdigirin? Belê, zor spas bo vê çavpêkeftinê li gel televîzyona Kurdistan 24. Spas doktor. Bi rastî ew hewlê têne danan ku hikûmeta Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê ji layê Zaxê ve beriv pêş ve bêxît bo ewey bêxtet xizmeta hemî xelkê Iraqê ji wan jî xizmeta xelkê Kurdistanê bi rêka dabînkirina pêşketina Kêlgehê di niftê û kêlgeha Xormol êkî ji wan e, kêlgeheka serekî ye wekû jêderê Zaxê yê xaza siruştî bo dabînkirina karebê, bo peydakirina xaza navmala, bo karkirina kompanya, bo kertê pîşesazî, bo kertê çandinê, bo xwexudankirina ajala, bo geştûguzarê, bo kempêt yêt yêt hejarê di revîn li deverê di veqetiyay nav Herêma Kurdistanê. Evê evan xizmeta bi kar bînin. Li demekî de cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê berî du sê roj e li Bexda bû li ser ser pêşniyara ya ya cenabê Kazimî ku kêşa niftê çareser ken, rêkê bigirin li van hêrişêt berdewam ser munşeatêt niftê bigire Şêxan bigire heta Xormol eve ne careke û ne du car e taybet eve li Xormol Ev cara çarê ye ji 22 şeş heta vê gavê. Bi rastî ev hêrişe gelek xetereka zor a mezin e li ser xwe da neket. Yanî eger heke bi xeletî ji ve sarûxek bî kêlgehê bikevî taybet kêlgehê di gaza siruştî dê bîte kêşeyeka ya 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 jîngehê ya siruştî ya însanî ya bayolojî dê li hudûdê li Iraqê jî derkevî dê herêmê jî derkevî ziyaneka mezin ev e. Bîrhatinê hindê têne bîra me salê 1990 ê demê kêlgehê nifte û xazê li Kuwêt hatine sotin û kêşeyeka zor a mezin ya jîngehê li ser astê Iraqê û cîhanê peyda bû. Hêvîdarîn li dam û dezgehayê hikûmeta navend çunke ew berpirsyar e berî herêma hikûmeta berî hikûmeta herêma Kurdistanê wekû madê 110 tekîdê li hindê diket ku nift û gaz milkê hemî xelkê Iraqê ye, parastina wê li ser parastina ser erkê hikûmeta navendî ye, harîkariya hikûmeta herêmê bikin, rêkê li van hêzê dibêjin terorist yan ew xwe li nav herê Iraqê de dijîn yanî ev e ne careke û du car 12 car pitir bes Hevlêr e teqesif kirî ev e çar cara Xormûsê çar careka Şêxan yanî ne cê maqûlî ye Pirsyara cidî ye vê ye doktor. Helbete piştî seredana Serokwezîrên Kurdistanê bo Bexda êdî ev hêrişe hatike encamdan û ev hêrişe berdewam dubare dibin. Yanî gelo eke hikûmeta Iraqê bi dîtina te ya cidî be neşê cihê ku hêriş lê hatike encamdan destnîşan bike hêrişkaran bigirît? Bêşik şên hêriş bikin bes heko ev ez dibînim li demekî taybet dem dem gelekî ew bû taybet piştî zivrîna cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew danûstandinê li gel Bexda hatine kirin û geştine rêkeftinekê ke danûstandin berdewam bît û karê kertê niftê bête kirin û heta hikûmeteka dahatî tête danan û yasayê nift û gazê derkevît û bîte binemayek bo îdara niftê bo hemû Iraqa Fedral ji wan ji Herêma Kurdistanê. Lê ev ev berdewam e, ev denge heçkûyê gazî diketin, dibêjîtin kêşa nabeyna herêmê û û Bexda ne bi rêka hikûmeta navendî dête çareserkirin, ne ne bi pêşxeriyêt Emrîka yan welatêt harîkar ku hêminiyê û tenahiyê û aboriya Iraqê pêş kevin. Bi rastî ev ev nimûna Xormûr ez hez kem tekîd kem. Eve nimûneyeka zor a pêşketî ye. Me li Iraqa Federal çar kêlgehêt xaza siruştiyêt mezinêt heyîn, Ekaz e, Mensûrî ye, Sîbe ye û Xormol e. Yanî ya Xormol îhtîmala seda pêncî 20 jî nebî çi ji îhtiyatê wê li ew ew heqlêt hey li çendeha. Qonaxê tê re derbas bîn û cewlatê teraxîsa êk û du û sê û çar û heta gihiştine vê gavê neşiyayne êk ji wan heqla ser bêxin tinê Hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyanê xwe yê besît ve bi harîkariya va kompanyê biyanî şiya vî vî kêlgeha biçûk beramberî Ekaz û Mansûrî û Sîbe bêxte di karî de û ta bişê ta radeyekê rêjeya nêzîkî 450 milyon metr qedem muk'ebê di gazê berhem bînî tên pitir 22,000 bermîlê gaza şil bo dabînkirina navmala de xizmeta xelkî biket hêminî û tenayî peyde em hest pê dikin ev hêrişe berdewam in ewelen eve xetere ser Iraqê ne ewil paş ser Herêma Kurdistanê armanca wê pê ew e ew ew geşepêdana aborî eva li Herêma Kurdistanê tête kirin lawaz bibîtin û êk ji armancêt eqlîmî Iraqek divêt Iraq ya berdewam Iraqeka zeîf bît hez nakin çi herêm yan çi parêzgehêt bihêz nav Iraqa federal de hebin ji wan jî Herêma Kurdistanê ku dişên hest pê dikin ku Iraqa Herêma Kurdistanê li rêka hêminî û tenahiyê û pêşketina kertê Zaxê û kertê pîşesazî û kertê çandinê dê şêtin welatek wekî Iraqa Federal berpirsyar e jî lê kêşê twa zorê serekî çareser bike ta radeyekê. Belê gelê spas birêz Doktor Bêwar Xinisî, Şêwermendê Civata Wezîran, Şarezeya Enerjiyê ji Xinisê mêvanê me bû. Doktor bi hêviya serinca te barîn peywendîdar geşt be ke eger Xwedê neke te ku te gotî biqewime hecmê metirsiya vê yekê dê çi be gelo?